erda sar. Li ber dîwarekî wêran dayîkekî reşgirêdayî di destê dilê wê hêsrên bêkesiyê bi pêşa dilê xwe paqij dikir. Mirinê herêm dorpêş kiribû. Zulmê dest dirêjî dê û xuşka xwe kiribû. Wext li hespekî kumêt swar, bênal û bizmal ber bi şevatarî ve bi çargavî dibeziya. Dengê pêlavên sêrbazên bi apolet xakeke pîroz dihermand. Ji dûr ve li kozîkan mawzer diherikîn ji destê xweşmêran. Ji bêhna şewatê stêrk vemirî bûn. Hîv xeyîdî bû, ba bibû ba û revî bû. Hespê şevê êdî westiya bû. Zereqan hêdî hêdî û bi dilşewatî qefaçîya radin Musa. Dengê lawlawkirina jinebiyekî li doralî olan dida. Bêhna şewatê porê serê kalebavan diweşand. Destê xortekî kubar li kozîkê li kêleka keçekî ezeb li erda sarma bû.